Aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Temaşevanên hêja şeva we bi xêr. Em vê heftê li gundekî Qerecdaxê ne. Rêya me ket gundê Xirbê Sîtil bi tirkî navê wê Bellîtaş e. Em mêvanê Xalê Hecî Nusret û Xatiya Kamîle ne. Ka em binêrin ew ê ji me re çi bêjin, behsa heyata gunda bikin, çi heye çi tune li gunda û tiştê ku di serê wan de derbas bûne çi heye çi tune em ê tev ji wan bipirsin înşallah. Selam aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullahî berekatu. Hûn bi xêr hatin, ser çavar hatine. Ser çav neçe, Xwedê ji we razî be. Hûn çawa in? Baş in xalo? Baş in, Xwedê ji we razî be. Xwedê îmanê bi we de. Xwedê xêra we qebûl ke. Xwedê ji we razî be. Xatî hûn çawa in? Baş in? Baş in, Xwedê ji te razî be. Xwedê îmanê bi te de. Hûn çere ne? Hal, kêf, zarok, kê wena? Çi heye çi tune li gund, sebra we çi ye? Wela sebra me em hundir de ne û em ji xwe re karê xwe dikin û nimiya xwe dikin. Heywan meywanê me du sê heb hene em dikin û wekî din em rûniştîne. Ê ka behsa xwe bikin hinek hûn kî ne bi eslê xwe ji kê derin kerem kin. Eslê xwe Kalkê me ji hêla Bîngolê hatî, kalê me. Ewa hîn gundê me hîn ji li wir e, diherin meriyê me hene em diherin hev du nas dikin. Û em hatin zemanekî li gundekî jêr dibe Gurco. Bi tirkî Gezenekoy, Gurco. Em li wir man, ez li wir mezin bûm, ez li wir zewicîm. Ew jî hêla Bîngolê? Na, na vayê Gurco vayê li vira yê. Baxliyê Qerebûdaxê Spiyagê yê. Belê. Nêzîkî qubikê wan e, belkî we qubik wan dîbin. Û ji wir em çûn Qoriyê, xezûranê min li wir bûn. Em salkî du da li wir jî man. Me bi heywancîlixiyê rîşê xwe derbas kir û sadeca emrê me, me di zemanê xwe de oqul nexwend, me Quran nexwend, mele tune bûn cem me. Me gêçima xwe sade bi heywancîlixiyê kir. Hêla vî alî tev heywancîtiyê yanî pir zêde erd tune. Zêde zaten erdê me ê me koka me erdê me ne ji bavê me ma ne me bi destê xwe xist tune bû kok tuneyî. Heyanî em hatin vî gundî li vî gundî min xanî ji xwe re çêkirin vay 42 salê min e yetmîş bîrê de ez dibê qey ez hatim îkî bû bîr bû tam nayê bîra min. Ez hatim vî gundî me bizin xwedî kirin û gedê me li vira çêbûn. Pênc heb gede, şeş heb gedê me çêbûn. Yek keçik bû, pênc heb jî lawik bûn. Me bizin xwedî dikirin, bi bizina de ew raşmîş dibûn. Ewilî ez tenê bûm, ew mezin bû wan jî yardimî min re kir. Paşê me şandin oqilê, di dû oqilê re çûn camiyê ji xwe re Quran xwendin. Wesare dirûma me xweş bû, hizûra gund jî xweş bû û ji heywancîlxiyê re cihê me baş bû, elvêrişlî bû. Belê. Ji xeyrê heywancîtiyê erd hene li vê, yanî hinkî hene erd. Ê gundiya hene, erdê gundiya hene. Em gêç hatin, erdê wan xezînê danê. Zemanekî dewletê xezîne bû, dewletê daye em wê çaxê ne li vir bûn, em jê mehrûm mane. Belê. Çi tov dikin? Çi tov? Genim dajon, ceh dajon, ara sira nîska dajon. Bîstan mîstan berê dajotin ana terk kirine. Ji tim bîstan zebeş yanê zebeş kalik e bostan. Û ana îcarê sade nîsk in, ceh e, genim e ev zêde. Viya gelira viya li vî erdî ew çêdibû başqe zêde tişkî di çênabe. Yanê wekû hêla ciyavî, pembo filan ew tune yî, garis tune yî. Belê belê. Îca xwedîkirina heywana zehmet e. Tedî yanî weka erda nîne. Şevê wî hene û em bêjin pir zêde cîkî wî nikarin bisekinin. Çi bû zehmetiyê wî? Zehmetiyê wî em bi şev li çolê bûn, li şearê reş bûn, li qeyalixa bûn. Me bizin xwedî dikirin. Gelê min mezin bûn wan jî eynî werkî. No bi şev li çolê, bi rol çolê. Sonayî me lê nerî tu xêr tê tune. Heywan cîlix jî xêr tê nema. Û bi xwe qelihîn yanê me Timka kirî û êm kirî û lê da lê da û qelihîn qediyan me em jê pa bûn çûn. Û wana gede her kes cihê bûne çûn mala xwe wela ez û pîrê tenê mane. Em tenê mane gedê min jî ê tev me ew jî malî dirûmiya wan duşikin du sê sal ji xwe re diherin komirê li Qirqelayê wan li hêla Îzmîrê wan diherin komirê dikin komira êzinga çêdikin ji xwe re difiroşin. Cem mitehîta dişixulin. Xatîca heyata we gunda çi ye hûn bi çawa dikin pîrek li gunda bi çi dixebitin? Wele em xebata me dewar in, heywan in. Ê me wer pê ve me. Zehmettir e karê we. Ka ka û kapol ana ka bê alwî diharî ve me bikişînin. Karê wan du cara sê cara lê zilam. Na karê wî tune wele. Û de tu zivistanî bikişînî tu bidêyê û tu êm ke û Here tendûrê, were firaxe, were tene were tendûrê, were firaxe, şîvê û ez ew tenê ne û pişt ketî ber min ez jî nika bikim. Qala nexweşiyê ne. Yanê wer û ew jî nak. Emrê we çi ye xatê? Wele emrê min ez nizanim ya zan. 65 Pir pir zêde nîne. Emrê min 65. Emrê min 65. Wele ev. We çi fehm kir ji heyatê ji Wele me tiştek ji fehm nekir. Awa kîno her yek gede bû her yek çûne mala xwe. Em her du ma hundir de. Sebra we tê înşala? Ê ma sebra me bê nê me çer bike bike bira. Wele êşa me çer bike. Belê ê xalo ka behs bike çi çi hebû dewra berê de? Ê dewra berê de me wakîno wek me got me bi heywancilixiyê bi çigê derbas kir. Vê dawiyê me gedekê xwe me heywancilixî çû me got bira gedê me ji xwe re bixwînin. Gedê me elhemdullah pênc heb û her pênca jî Quran xwend û çûn camiyê û da wê arê de îcarê hinekî navê wan digot PKK nizam digot çi derketin got gedê we bera nerin camiyê. Hatin li nav gund em top kirin got me got hûn jî ne misilman in got wela em jî misilman in feqet 20 sal me xebat kiriye hûn diherin camiyê hûn derza Quranê dibên hûn çer dikin hûn milet ji me diqetînin. Eynî şexsê me ez pê re peyivîm li hewşa camiyê min got ya wana hûn ne misilman in em giş misilman in got misilman in got me berê zehmet dî 20 salê me yê wer here em ê berê dewleta xwe qurmîş bikin em ê dawiyê îslamiya xwe bikin. Min jî got tişkî wenî ez sewal dikim di tarîxa îslamê de tune yî. Berê dîn e dawiyê dewlet e. Wan jî got na werkî no bi çê nabe. Hûn gênca ji me diqetîn wî hawî qijix ji me girtin û îftera avêtin stûyê me û dewlet jî wek ku xwe avêt bi pişta wan. Me li qarşî wan me got em qebûl nakin îcarê dewletê got çima hûn diherin camiyê. A vî gedê min ê diçû him diçû camiyê dixwend him carna derza gedekê hûrik dida ya Quranê. Ji wan ê gedê min ê dimestir bû û pavoka wî ya wî hinek îftere mîftere avêtin hustû. Û îsal 20 salî wî yê 93 de mehkûm bûye. Deh, neh deh sala, donzdeh sala li va ortana li Çewlê digeriya. Îsal dora deh sala yî neh deh hîç xebera me jê tune yî tev pênc gedê xwe wenda yî. Deh sala we wî nedîtiye? Deh sala yî ne me wî dî, ne mektûb, ne xeber, ne telefon, ne şû nebû. Tevgerê xwe çûyû û nehatî. Gedakî wî keçikî mezin bû, me ew nedayê. Wê çaxê heşt salî wan bû. Ana wayê 18 19 salî yê. Min wê ya nedayê, ana wê ya li cem min e. Wê ya Quran xwend, oxil xwend, ana min şandî medresakî ji xwe re dersa erebî dix, kitabê erebî dixwîne. Û sebra me bûye tê ne were ba niha seba vanê din wele bûka xwe û gedê min layê min nakevin bîra min. Feqet torin malûm in zêde torin şêrîn in. Em hesreta torinê xwe de ne bawer bikin ji ber wan hemen her zeman em wek nexweş bin. Îca veya li cem min mayî sebra min bûye tê. Ew jî ana di medreseyê de yî vay şeş mehê wê yî der medreseyê ji du meha carê ez diherim dibînim. Xwedê hez bike wê çend rojê dinê berî eydiyê wê were tehtîlê, berî rojê Remezanê. Û heyata me bi vî hawî. Wele sebeba me yanî camî bû, ji camiyê pê ve tu sûcê me tune bû. Yanî camî bû, dersa zaroka bû, diçû dersa zaroka. Dersa zarokê hûrik van gedê heft heyt salî, deh salî a dersa elîfbêkê dida. Yanî hîn dersa mezin jî nedida wan. Yanî em bibêjin ne ya mele bû ya filan wî jî hew Quran xwendibû. Û wî carê dev ji me bernedan. Û wî ca a dawiyê wî carê qijix ji me girtin, du derba avêtin ser gund. Derba ewilî îkî bîn 92 de ne'lel şeytên bê, 92 de avêtin ser gund, hinekî gundiyê me birîndar kirin. Wan jî xwe bi xwe berra hev dan çawa kirin, ji wan jî du heb geber bûn mirin. Çûn qijix ji me girtin, tev Çewrê gişî deh donzdeh gundê Çewrê giş hevalê wan bûn. Sala duda car davêtin ser gund. Bi emrê Xwedê car dîşê wan Xwedê li hev nanî. Car de ew rezîl bûn du sê heb hatin kuştin. Wan hev dikuşt, binbê wan pê de teqiyan çawa bûn. Û. Bi wî havî aliyakî wan wî ca aliyakî dewletê. Di îkî di doxsan doquzê de hinekî bi navê mahkumiyê hevalê gedê min hebûn. Wana giş hatin girtin ê min tenê man doxsan doquzê de fersend ji min stendin dewletê. Yanî bîna min çikandin her roj wele hîn rojekê sê cara hat qereqol Mirfize. Ê wan çi ji te dixwest? Wan Dewletê digot layê xwe bîne. Min digot ez nikarim, min digot ka li ku yî bi min re werin, tivingê jî bidin min, ez ê berdimê. Digot yox olmuyor. Ê min got li ku yî bidin pêşiya min ez jî bi we re werim, digot em nizanin. Digot tu ji ku tînî bîne. Ez 10 cara belkî birim qereqolê wanîm di orta du eydiya de 99ê de. Min ji mar tam 32 cara hatin mala min, operesyonê kir ser mala min arama kir, hêdî min dî nedî nebû bi vî yaşê xwe ez jî bi qeya de reviyam. Ew dihatin biniya gund ez nav qeya de direviyam. Min diçû ji xwe re xwe vedişart heya mirfize diçû, esker diçû ez dihatim. Wela hîn di navbêna her du eydiya eydiya Remezanê û Qurbanê de 32 cara hatin ser mala min. Yanî du meh û 10 roja da Du meh û 10 roja 32 cara mala min yanê girtin ser mala min û îja pîreka de dixeyidî û îja digot ka fotografî wî û îja digot ka li kûyî tu zani û min dikurûne dikir min digot kanî ez rokî îja hêdî son sonî ez çûm qereqolê ez çûm bêlûgê jî min got tu kani min tewqîf bike tu nikani tu heçî cara were ez ê birevim tu berra min de jî tu serbest. Ya got nerevi çi sûcê te ye min got çi sûcê min e tu hero min dibû tîne. Tu hero min dibi xel dibêji ka viya dizî kirî, ka viya mêr kuştî, ka viya çer kirî. Her ro di ser çar pênc gunda re tu yê min di doçê xwe bibi qereqolê şevikî du şeva nezaretê dibihêl rûa di min berde. Tu nika min tewqîf ke, tu ka min tewqîf ke ez vay hatim. Gola nika te tewqîf ke. Ê min got tu nika tewqîf ke dawa çil min dike. Em son sonî dev ji min berneda em girtin. Em girtin hinekî ftere em şeş meha di hundir de man tişkî bi me nekir. Em berdan em berat bûn. Me abûqat girt em berat bûn. Abûqatên ba min kir got were tezmînatê lê vek. Min tezmînat lê vekir. Du meha dewam kir min tezmînat jî ez û hevalekî min bû dosya arkadaşê min bû. Me tezmînat jî ji dewletê sten 3 milyar û nîvê wê çaxê. Îkî bînê de. Yani boş boşine boş ebû bîla sebeb lê tesbît bû. Boş boşine pênc şeva em di jî temê di çavê me girtî bû ne nan ne av û bi kufriyê mezin bi xeberê mezin ceyran didan qafê min tişt nedibû bi min. Qey ceyran bû çavê min girtî û dida avirana eniya min îca xeber didan heşa heşa digot bû domuz bir şey olmuyor. Îca kufriyê pir zêde mere yanî bimra çêtir bû. Pênc şeva berf bûz em ser bûzê di qurodona bûn em nedixistin hundirê nezareta jî. Diz digirtin PKK digirtin û dibirin hucra cê ku klîma tê de bûn filan. Ê me sade em qurodora şil de bûn. Pênc şeva bûyî hawî ez û hevalekî min bûn. Sona wê em birin tewqîf kirin. Ji tewqîfkirinê şeş meha man em hat berdan. Me tezmîna lê vekir. Ew qisa zehmet filan boş boş ne ta em berat bûn. Başka îca. Belê başka ka derd û kul pir in. Behsa xweşî xweşiyê dewra berê bike ji me re. Derd û kul xweşî berê xwe bi gençtî jî me em cahil bûn. Me şivaniyê tişkî ji xwe fehm nekir wekû min pêşiyê de got me ne Quran xwendibû me ne mekteb xwendibû me digot qey hew şivanî û Em diçûn û dihatin. Bi zarotî jî ê min pêşiyê de negot. Bi zarotî ez şeş heft salî bûm diya min rehmet kir. Bavê min zewicî yek anî dêmariya me epey wele heqaret jî li me dikir. Me pir zehmetî jî yanê hinkî peyva kurmancî heye li welatê me dibê ne me bi berxtî têr şîr xwar ne me bi kavirî têr gîha xwar. Yanê me bi geletî jî zehmet dî û em mezin bûn jî wanî. Soniya me Xwedê Teala bi xêr bike, Xwedê Teala me li axretê mehrûm neke ji. Înşallah. Tinebûna dê di zaroktiyê de pir zehmet e. Pir zor bû. Dê marî neheqî li me dikir. Înan bikim nav me re bibêje em lê heqê xwe lê helal dikin. Ka kulfetê bavê me wa hîn sax e, ez li dê jî dibêjim. Înan bikin nanê me û gedê xwe ayrî dikir. Yanê ji hev nan neda me. Bavê min jî pir lê dixist, serî dişikand, dest dişikand, kur û nedikir pê nikanîbû. Û bavê min jî zû rehmet kir, zaten yetmîşê de bavê min jî rehmet kir. Ê çima we nexwend camî û em bêjin mekteb Zemanê me li cem me mekteb ji xwe di kok de tune bû. Di vê bêlka welatê me de zemanê ku ez gede bûm. Mekteb. Belkî li derkî tune bû. Gundê ku me navê wan bihîstibûn li du gunda sê gunda hebûn. Ew jî gundê şên bûn ê 100 mal bûn. Gundê em tê de li Gurco du mal sê mal bûn. Dibûn çar, dibûn pênc. Sê çar mal bûn. Dibûn pênc, dibûn şeş. Ew jî xanî tune bûn am di çadira de bûn berê. Erê. Heta nêzîkî 70ê em di çadira de bûn. Emrê me lê bîr doğumlî ye. Me di çadira de çadir ji heywanê xwe re vedigirt. Ev qil çadirî hene vê. Û me yek ji xwe re vedigirt. Em di çadira de zivistanî jî berf diket, mîtrak berf diket em di çadira de bûn. Ê wê çi dikir wê sermayê Ê wele em elmandî bûn me xem nedikir. Bi min wê çaxê jana xweştir bû. Allah Allah. Yanî serma wê tune bû? Ê wele ka qeynayê qeym em elmandî bûn nizanim çawa dikir. Wê çawa hundir germ dikir? Hundir me bêzing davêtin ser hev du li orta malê. Êzing pir bûn. Qurmê mezin, êzingê mezin me davêt ser hev tê bîra min me xwe dida dorê û şev ketin nav ciya û em me bi çarix xwe em diçûn ber pez. Çarix belkî hûn nizanibin çi ne, çermê dewara bûn. Ji çermê dewara me ji xwe re didirût çê dikir. Ji bo têxin piyê xwe. Me dixist piyê xwe sol tune bûn. Ji xwe sol tune bûn, hinkî dû ris derketin naylon bûn. Me di berfê de dixist nigê xwe dibûn wek text. Îja em nikey bimeşiyana dişemitîn em diketin. Îja me çarix çê dikir, çarix nedişemitî, nedicemidîn jî. Min wer xwe zanîbû bidirûtana. Min çê dikir, min dixist pê û em diçûn ber bizina heta êvarî. Çadirê odekî tenê bû ne wisa yanî em bêjin. Ê me ara diday. Ara we diday. Ara didanî. Çît hebûn, çît çê dikirin bi desta el yapisî jêr digot çît ew perde şiklî. Ana perde derketine, xalî derketine û wê çaxê çît me jêr digotin ji qamîş sazlix çêdibûn. Swêreg mêregê çêdikirin danîn difirotin. Ya me li dora çadê havînî jî yazlix olaraq li dora çandirê wek wana têl heye. Örgî têl heye ew ya jî dora çandirê digerandin ji bo muhafizeyê havînî wî havî û ji bo hewayê. Îja zivistanî dîwar lê dikin me çandir li ser dîwar vedigirt û çît jî li hundir didan arê oda mîvana hebû a malê hebû. Tabî wekana oda her kesî tune bû. Yek bizewiciya, du gedeyî bizewiciya, sê gedeyî gişt odakî de bûn. Tev bav û tev law gişt odakî de bûn. Pezê we pir bû? Wele pezê me pir bû heta 200î çêdibû, 250 çêdibû. Ê me bi xwe heya 150 jî çêbû ê min tenê wexta ez cihê bûm. Îca xatî dotina vî pezî tev ne zehmet bû? Na wela ne zehmet. Ê dewar û pez û wele min wer xweş dizot. Çend saet te tevî diqedan? Nûnûma me tavilê diqedan. Maşallah. Wele. 60-70 kîlo şîr ji wan didot. Û me şîr jê didot me danî ez tenê bûm ewilî. Wê dawî me bûk anîn. Îca wê şêr bikirina mast bikirina penêr em bêjin. Me dikir ma penêr. Royê demlikekî ava tije dikir. Penêr e? Wele duriya rokê me demlikî ava 40 kîlo. Me tije dikir. Xalo ji dibir difrot. Me dikir penêr me dihûna. Ê hûnayê hey. Me da dolmîşê dibir difrot. Ca vêga tune? Na ana tune. Ana hew dewar e. İbrahim. Dewar e, du dewarê me ne. Ayê kûrê pîrê wele ê wele em û ew in. û em ji xwe re qirka xwe de dibaş. Erê ka em qasek bîna xwe bidin em ê dîsa dewam bikin înşallah. Temaşevanên hêja 5 deqe em ê navberek bidin piştî navberê em ê dîsa bi hevdû re bin înşallah. Temaşevanên hêja bernama me dewam dike di qismê di diya de mêvanek me yî din jî heye Xalê Zekî ji mêvanê me ye. Em li baxçeyê Xalê Hecî Nusret in, em li kêleka mala wî. Xalo pir zêde li van dera baxçe tin in. Te di kêleka mala xwe de nav van da ewa de te baxçe çêkirî? Zaten baxçe berê tune bûn, av tune bû, av dernediket ser. Ana av çêbûn me dînemo kirîn. Û me bi dînema li nava te'ta gundiya giş a li dora mala xwe jî ajotinê ê min nava te'ta bû. Ena belkî hinekî însanê me yê berê em didîn dihatin vira, li vira li me biner wê bê vira ne ew, ne nas nakin, wê bê vira ne xirbêstilî ya wê bê vira ne mala Hecî Nisret e. Ena bîlhese hinek gedê me, hinek nasê me yê bi çola ketine, bi li Ewropa ne. Belkî rokî her ro hev veger wê bê vira subhanellah ne ew gundayî. Yanî baxçe gerçey li vir tune bû vay çar pênc sal me danî ma wa av mav çêbûyî bi hukmê avê ser şiarayî. Em roya ez îna bikim car heye ez her ro her ro av didim avînî. Heqetê van dera tev teet in û di navê de çend dar hene. Xêra avê yî bi hukmê. Xalo em xêr hatin. Ser şava hûn jî bi xêr hatine ser şava re Xwedê xêra we qebûl ke. Ji we razî be. Ka kerem kin xwe bi me bidin naskirin. Ez jî ji vir ez xirbî sîtir im. Ez zekî me û em li vir rûdinin. Em berê ji kerê ji nêbû yanî em berê 20 sal berê em li kerê ji nêbû. Îcar ji 20 sala vir de em hatine vir em li vir in. Ana em li vir rûdinin. Xebata we çi ye? Xwedê xebata me heywan e. Û milet gede mede derên dişuxulin der batê wan filan dişuxulin. Û ew tişkî dinê û em jî rû dinin fedikin. Em carna derin ber kar mara. Sibîne jî re kara birden derin ber kara. Îca di dewra berê çi hebû û xebata we li ser çi bû? Înakî. Xweşiyê dewra berê çi bûn? Yanî berê jî em li wira bû jî eynî bû li vir jî de miletê me sirf heywana xwedî dikin. Mesela giha hebe gihê diçin ana zemanê gihê yî. Berê de kayê dikirin, cehe dikirin seba heywanê xwe. Haziriya zivistanê. Haziriya zivistanê dikin. Yanî ana Çîkê wê degişik ana hebkî îslamî kesim hebkî xweş bûyî, pir rind bûyî yanî her dirê de berê ne wa bû yanî wî zemanî de ne wa bû. Wê çaxê çawa bû yanî kesî ku îslamiyetê bêje tune bû? Kes tune bû ne wek ana bû yanî mesela nimiya xwe dikirin yanî dur turinî rojiya xwe dikirin nimiya xwe dikirin yanî helal û heramê xwe ji hev dida ma ne wek ana anaha pir xweş bû yanî pir ferqlî bûyî. Xweş bûnin yanî li her derê elhemdulîla bi xêra misilmana bi xêra cemaatê mesele ê xebat diha zêde bûyî diha xweş bûyî û me hinek tengasî jî pir dîn di hinek dewra de yanî di vî gundê me de özellikle avra yanî me newîrîbû ava al virana rûniştana vî çaxî yanî yanî hinek ew Dewrê ne xweş hebû. Behsa behsa salê 92 93 wan de yanî. Xalo piçî Xalê Hecî Nusret hinek behs kir. Îcar wê çaxê pir zor lo bû yanî me pir ana wê çaxê ba em alvirana nikarin a vî çaxê rûniştana. Yanî me ne newêrî bû gerek me re pir Yê elhemdulillah hinek siqintî me kişandin ana pir xweş bû dûre way xweş bû elhemdulillah. Yanî em ku de herin meselahî dibê gor û mîhdî înşellah bi xêra cemaetê bi xêra misilmanan xweş bûyî ew ê daha xweş bibe îlerde. Ev pirê wî ev Mewlûdê Pêxember selallahu aleyh we selem kutlum doğuma çêbûne xweş bûne her derê de way çê dibin. Van dera jî we çê çêkiriyan? Vir bû du cara em li vî gundê xwe çê dikin. Û ew gundê me yê jor ê Kerêjinê me îsal lê çêkir. Îlk yanî me îsal bir li wir çêkir. Erê. Emrê we çi ye xanim? Wala ez 64 doğumlî demek 48 sal dikiçe. 64. Çel Erê. 49 sal şiye em. Zêde nîne. Erê erê nezî. Nezî. Riyê we spî bûye, porê we spî bûye. Waya özelika me yanî wiya tamarkî me yî. Yanî waya tamara me wernî înan kî. Tedî ji kal û bavê me de hinek ew tiştana hema em dibin wa çî dibe zû em gewr dibin. Îja hinek heval dihatin wê şexê virana özellikle Seydayê Mele Mistefa Xwedê jê razî be Xwedê Teala zaten wan hatine berdan Xwedê li misilmana gişa we rehm û kerem li wan jî. Îja dihat ê wî ê me serê min gul bû riya min reş bû. Îja ê wî digot kam degiş kin. Ê min digot seyda ma degiş be wele me yê bikira. Îja wî Xwedê jê razî û Xwedê xêra wan qebûl ke. Amîn. Û pir teşekur dikim. Xwedê xêra wan. Kam xalo re dîsa çend peyva xeber bidin. Xalo we zarokê we Çi hebûn dora we ne? Yek we got çiye Ewropayê ne li ba me ye em hev nabînin. Zarokê me şeş zarokê me bûn. Yek keçik bû ji gişa mestir bû ew zewicî ye. Li gundekî em cêr dibên Qubik Bilût Çekerê û pênc heb jî lawik bûn li dora me bûn. Yanê gund giş di gund de ne. Du hebî wî ana ji xwe re li derve dişuxulin. Îş mîşê yomiya dikin li cem xelkê dişuxulin. Du du jî li gund in li mala xwe in. Ew jî kar û îşê heywan in. Rokî yomiya bi rênjberî bi îş mîşê werkîno dikin. Û û yek jî li Ewropayê reviyayî me pêşiyê de got. Em silavê xwe ji wî û temamê hevalê wî yê wek wî re dişînin. Xwedê Teala li wan were rehmê. Û Xwedê heqê wan ji zalima re nehêle, wan zalimê wer kirin û Xwedê wan jî hidayet bike, layiqî hidayetê bin. Amîn. Îca we emrê we çi bû xalo? Emrê min ana doximê ez 51 doximlî me. Yanî emrê min bûyî 63. 63 ya de me. We çi fehm kir ji heyatê? Wele hîn heyat bawer bike wekû rojekê yî. Yanê vî 63 roy rûa do çûyî mere nizan mere çir kir. Ne lezeta wê, ne teama wê, ne îstiraheta wê. Do ez raketim hetanî nîro wekû wê raketinê min nedîbi. Heyata me giş were yî. Yanê heyat boş e heger ku însanê ku bigide pê dinyayê îna bike gora mere fehm dike boş e. Yanê Heyat ji bo Xwedê be, di riya Xwedê de be, înanca me heye înşela em ê li axiretê li heyata ebedî ew ê mikafeta wê însanê baş înanca me heye wê bibînin înşela. Înşela li gor tecrûbeyê we sermaye çi heye destê meriv da ji bo axiretê? Gere çi hebe destê meriva da? Wele ji bo axiretê gere îtaeta emrê Resûlê Xwedê be sallallahu aleyh weselem û gere li pêçûna Quranê û suneta wî be. Wekî dinê wê çi bi û gere mere nimiya xwe bike, gere mere ji helal û heram yanê bîlhesa heram mere xwe mehfize bike, ji xeyb û paşgotiniyê, ji îftera, ji hesûdiyê mere gere ji misilmana qisqanmîş nebe. Welo ku însanekî pîşî linda mere bi gere mere jê re bi dua çî bi, ne ku mere hema wî açixê wî derx meydanê û bavê yê û li me'ena biger ku wî nav însana de rezîl bike. Pêşiyê de gere mere li heyata xwe dişmiş ka eybê me hene tune zê hevalê xwe bibêjim. Wanî yanî ne were be em di zirarê de ne gere va tiştana mere gere dîqet bike. Nav cîrantiya gunda hê wekî berê ye yanî ku em bêjin alîkariya bi hevdû ra û xweşî hê weka berê ne. Îna bike li cem e vî gundê me li her gundî baş dibe her di her ji berê çêtir dibe cîrantî. Li gundê me diha ji hîn ji her kesî gundê me Perçe perçe ye em dibên qebîle şeş heft qebîle ne. Ji gora şeş heft qebîle ne partî di nav me tune, kes ji kesî nexeydandî, keskî ku riya xwe ser mala yekî dagerîne tune ye û giş bi hev re ne, îşekî yardimekî bi giş bi hev re dike, îşê yekî teng bikeve gundî bibêjin hemen giş yardima wî dikin. Ana wayî tazî li cem me çê dibin yek her rehmetê Gundî giş nanê wî merivî misrefa mîvana heke deh ro bi panzdeh ro bi careyî der du milyara sê milyara gundî giş di nav hev de didin. Xwediyê meyt nahêlin zirar bike qurişekî jî zirar nake yanê çayî jî ji mala xwe çê nake. Tiştê wenî di nav gundê me de çê bûne xweş in ji berê xweştir in vana. Berê partî hebûn însana boş li hev dixistin wa dikirin şer dikirin ana tişkî wer çê nabe. Pir xweş bûyî. Yanî aqûbeta we ji berê xweştir e. Pir berê xweştir e. Yala niz hinkî. Hezkirina dinyayê zêde ketî qelpê însana ew hinkî nexweş e. Hinkî însan zêde li pê dinyayê li pê mal û serwetê direvin ew ya hinkî nexweş e. Ne were bi wekî dinê ji berê pir xweştir e. Erebe pir bûn berê erebakî li gundê me tune bû. Em bi teraktorekî diçûn em 20 heb 30 heb diketin teraktorê em diçûn Diyarbekir. Ji wê de tije bar dibû em li ser bar siwar. Înan bike ez ê hikayakî bibêjim. Rojekî Remezan bû, meha Remezanê bû em bi teraktorê çûn erd jî rê jî herî bû, çamûr bû. Em ji wê de hatin, em ji Diyarbekir derketin, me dîrek xistibûnê van darê xaniya em diwên dîrek. Me motor tije kiribû, epey bar jî li ser hebû, hewale bûbû. Em 15 însan jî li ser dîrek a dîrek li wira bûn, remoqê derbas bû, em li ser wê dawiyê bûn. Ne li ser remoqê cihê boş bû. Terafîqê em girtin. Terafîqê em girtin pir bi me de ket. Ya got hûn ji xwe aciz in. Me got wele mecbûrî ye. Got wele ez nahêlim hûn her em çûn li ber geriyan me hinkî pere mere daye em berdan. Yanê berê awer re bû. A niha di gundê me de 20 erebe hene. Hinek taksîn hinek dolmîş in ji xilafî terektora. Kî hêdî ji xwe kes terektora siwar nabe. Bûyî millet dolmîşê jî dibê em siwar nabe. Her kes kî biqedîn taksiya kê tîne ber mala xwe. Ana heyat xweş bûyî. Heger ku ne ji hezkirina dinyayê û mal û milk be wela heyat pir xweş bûyî. Berê dizî li welatê me hebû dizî ji qet hîle rabûyî. Keskî diziyê nake li xwe danayîn diziyê bike. Ev van tiştanana û elhemdulillah li bêlga me tiştê din ê wekû faîzê, wekû qumarê, wekû vana jî ji ewil e çênebûne. Û ev in wekî din ê em e yanî heyata ana xweştir ji a berê. Em ji xalo dîsa bipirsin vêga xelkê bajêr pirê tişta xweziya xwe bi gunda tînin. Em bêjin ji camêrtiya gunda, cîrantiya gunda û em bêjin teamê gunda gundî xweziya xwe bi bajêriya tînin ecêba bi çi ji bo çi xweziya xwe tînin? Özellikle ê gundiya mesela çavê xwe vekirine yanî çi hebû hebûna xwe yanî mêvanek tê bê mêvansewer in yanî ji mêvana hez dikin. Yanî dixwaze xebata xwe ji mêvanê xwe re bikin ji yanî çi hebe bidinî yanî gerçekten xweş e yanî. Îcar mersirayî dibê gundî axê şehîran e yanî weta gundî ê gunda tune be Ew yaşamış e, bajar tune bê gunda yaşayan bi hev in yani her tişt. Mesela her tişt bi hev e yî. Îcar awî hawî yani miletê gunda wa tiştê ki jê biqedê yani insanetiya wan henin mesela zêde yani ê şuura wan ji hevalê wan re hene mesela mêvanin ê başka çi jê însankî lê biqisire Milet pir yanî dibê hema em ê jê re fedekariyê bikin. Yanî fedekariya miletê me heyî ji hev re dikin, ji însana gişa re dikin. Yanî dixwazin tiştek hebe ji fedekariyê bikin ji însana re, ji wan mêrtiyê û ya jî înşellah ji exlaqê îslamî yanî ji exlaqê ji îslamê we exlaqa çêdibe. Û bûye hawî yanî û zemanê zaten ê me di 80 yê altiyê de 80 yê 1964 doğumlu em çû eskeriyê. Ji eskeriyê vir de hatin yanî nîvê heyata min di zêndiyana de çû yanî bê yanî çîkê. Em diketin hepsa em dihatin berdan mesela de êk başqe berê berê seba yanî Dinyayî bû berê seba yanê pevçûnekê gundiya bû eşîrtî bû felan bû yanê em tê de çêk dibû mesela ez em carê di 87 wan de em 86 87 de em ketin em salkê du sala em salkê tê man em hatin berda û jê vir de em hatin û hinkî dedî de feqîriya dinyayê însan wê çaxê wek Ana tiştê çîk tune û paşê jî elhemdulillah va dunema îslametiyê jî derket û jî zaten zaten yoxun baxe vê taxûta dewletê pir zêde çîk dida ser me re. Yanî nedî çi doğrî durist ez û Hecî abê heval kî dinê roa kêm roa ewilya rojiyê bû. He. Eydiya rojiyê. Em li ser nimê me hîn nimiye em derketin em hersê birin em birin vê qereqola me ya Spiyayê em birin xistinê heya hersê rûyê eydiya rojiyê qediya. Digot hûn dibêjin yanî bi we însan tên ser şehîda ev şehîdê me yê Qubikê hebû mesela. Digot hûn dibêjin werin ser. Yanî heyata tune bû. Sê rûyê eydiyê qediya hîn em berdan de guherin got hêdî. Yanî wan digot ew tê. Yanî zulmekî pir yanî biha yanî ji wehşetkî pir bi bi yanî tu derî tune bû li me dixist. Mesela gede ji me mestir bû hejî û hevalê me yê dinê pir heqaret li wan nedik pir li me dikir. Mesela yanî li me dixist îşkence me dikirin. Digot ê tên hûn dibên yanî naskirina we heye û tên ser şey ya me digot ziyaret ji xwe re tên ser ziyareta mesela. Ziyaret xêr in tê û homa çima hûn dibên ziyaret tune in özellikle hûn dibên nizam ziyaret çi ne em here ser ziyareta îca çima hûn çima tê ser va şehîdê wan a çima. Wek örgüt têne yanî hûn mesela örgüt çêdikin tên ser hûn propaganda îslamî dikin. Mesela pê îslam çêdibe wî şiklî yanî pir eziyet bi me dikirin yanî. Yani özellikle rwakî kolê we be ê min gedakî xwe dize min ê bizewijana min dizewijan ê wê çexê tedî ev girtina me çêbûbû ev Ev özgeçmiş mesele şikirane. Yani em hatin girtin îcar em hatû berdan îcar wek yani digot tu îslamî nema yani. Miletê me û wan digot tu nema. Îcar ê me jî me me digot heyî yani em em jê dema me çi diyî me diyî em jê venagerin. Îcar wekî me bayra me girakî xwe min bi dawa tune bû. Vay çayê Yanî mere newîr bû yanî özellikle pirê wê. Îca rabû min beyraq la îlahe îllallah min ser xaniyê xwe xist. Îca darê min lê xist ew dara jî ê gundiyakî me motora wî hebû pê giha dikişand pê ka dikişand li ber motora xwe dixist. Îca dihat metre dikir digot metrê vî nuza Sekiz metredir yanî uzunlixî. Vî şiklî te lê xistî yanî te bi ser mala xwe xistî çima te lê xistî yanî ez di hundir de bûm me nizanî mît hebûn mîta telefon kirê çawa kirin ez hundir de nîv saet neqediye hatin hatin rabû ew bayrax wî tevî wî darî Birin. Muxtarê na wê çay ez ne muxtarê me dibê ne li mala. Halbuki li hundirê malê ez nan dixwim. Yanî milet hatî di dawetê ê der hatî wî miletê me yê jor ê kerê jinê da wî wa merwê me na ê başqe me şandine pê hatine. Wele go bir go dibê gere hûn werin. Îca bû serê sibê ez û muxtar û korê we geda kîme wê çay qasî awiyê. Mala me bir Zekî got em ê sêgur û min got bi sevara îşê min in. Em bi xwe em em ê derbas ke got na got ew ê bê weşkanî min got sonî em ê yanî îskence wê me bike em xwe nayê kurê em ê bibê me erdê diyî li derkê anî em ê wê jî biferiqînin. Got na em ê stûyê gedek kin got em ê bê li erdê diyî. Îcar rabû ew Dûr re yanî bû siba. Me newî li mala xwe ista. Îca uzeliya wê bine tevî wî darî ez serê siwê çûm qereqolê min îfada xwe da min got bine min bigirin jî min bibin jî hûn ê daweta xwe dewam bikin. Ê min hey ez ji xwe re ez ê çûnim. Îca me bir Zekî Muxtar got ku wele vî geda gavan li cem cem heywana bû, got li erdê dî û got wele birê wî û qey kêfa wî jê re hatî, got özeliyê me ev in di welatê me de di berê de gelenlixê me yê yanê çewra me tişkî dar de dixin ya sor ya zer ya şîn ya dibê yanê vay li vira dawet hene. Got wiya jî ev darxistî ê got çima viya darxistî? Got bayraqê Tirkiye hebû. Got gede bû qey kêfa wî jê re hatî got min li erdê dînê. Îja mêze kir got got sankî got siz tarlada ekmişsiniz. Ez tirkî min jê re nedigot. Pê de özellikle ê min kurmancî îfada xwe jê re dida. Yanî bi tirkî min jê re îfade nedida. Me got demek em derewa dikin. Me got ka em te bibin. Me got ez Qur'ana ji te re bi hezara ji bin erdê ji tirsa we miletê vi veşartin kirine erdê. Me got zalimên wek we henin dinyayê de. Got hecî dayê got wer nebê me got wele ez ê bibê ma piştî la îlahe îllallah bayraxa. Îcar bo wê sibê got tu yê texsiyê bigire ez wiya jî bibê em pir dirêj nekim. Îcar ez me tu xwest ez viya bibêjim yanî. Îcar bo me texsî girt kiriya texsî em 25 milyonê wê çexê dan got tu yê li ser xwe bigire got em ê vê beyrexê tevî gede em ê we bibe Çinarê. Îcar ji vê qereqola Melkîş eva serê îcar xwe ji bîr kir bayrexê ji dar bixin. Yanî hîna jî li serê dar e. Ez çûm melê Melkîşanî mele got bayrax di mala te de hatî girtin min got erê. Got wellahî min got min gotiye ew ma la îlahe îllallah ye hûn viya jî yasax dikin. Got min ji qereqol qomutanî re got. Got bû got zaten yasaxtir bû. Got ya min got nasıl siz bunu yasak ediyorsun got falan. Got wala neyse ez çûm û xwedê şaş kirin Îca darê min tevî dar da destê min got tu yê di paşa texsê re der dar 8 metreyî. Îca min derxist û bayraxa min jî em ketin tenişta qereqolê texsî wa çû û îca rabû min got û got me dî qay telefonê wan kir ek têrsiza wan kir got dîsa vegerin. Çer bû wele vegera Kurang bu siz bu neden ağaçtan bırakmamışsınız ya? Min got na welleh jê nekir. Min got bira çîkê we mihala ki ki yasax e. Min got min vî hawî bibe çinarî di di çarşoyê de em ê me bigerî. Min got ez jê bibim wellehî bine dewleta me kafir e. Bayraxa la îlahe îllallah min got hûn de wey yasax dikin yasax e. Rabû îca em vegeran ew jê kir. Îca qat kir wer önem dayê qat kirin xist navin qestê. Wala ew da pêşiya texsiyê dar girte. Ya em dar bibi çi? Neyse em birin dar wir dar go me go ê gunyayî me ez gere vî darî bibe ez dar nebe ez ji gunya re dibim mahkum. Ey motora wî sibe wî ka xwe bar ki. Yani tişkî ew ê bibê ka dar bidim ez îca nikom jê re dar kê bînim. Îca em çû mahkemê dar ya efû kir. Dar efû kir, dar jî min emrê xwedê motora gundiyê me eyn a wî xwediyê wî ya. Mêze ku way li wira hatî çinarê çîk anîn. Îca rabû min dayê min got aştara mala tava min darê te efû bû min jî vay da te bira wina ne va dara qîmetlî bû. Ha îca îkincîsî Bû serê sibê. Ev mesele li wê der qediye ya na? Na, de ew bayraq ket stûyê lawik îca. Îca got got em ê avukat kî ji xwe bigirin bira wir têkeve vê dawê yanê dewlet tê bînê têxê dawê. Min jî got ez ê we qebûl nakim. Carê em hûn dibê wek min e, e dibê wek min e. Îca rabû telefon kir em man heyanî piştî nîro wele min dî avukatek hat. Got got ew gedê bayraq pê re hatî girtin got gedê te yî min got erê got kam wan van. Wala min awa kaxitek derxist got sen propaganda yapmış bilmiyorum ne yapmış devlet zalimdir bilmem ne ne. Got kê viya ji te re got min got her ji vir herim min got. Got wey te ez ceza kirim got ez te qebûl nakim. Got na xalê hecî got nexeydî got min got wey te kaxita û nivîsanî got wan viya dayî me. Ê min got tu yê wek wan bike. Wele mahkeme em bûn wele bayraq jî efû kir. Îca min got ka bayraxa me. Ya got birax min got welleh hûn ê bidin. Min kir nekir neda. Wele bayraxa me li cem ma û neda me. Û îşara elhamdulîllah ana em îca ber wan re derbas bi hezara em bayraxê la îlahe îllallah em salamîş dikin em dê de werin bigirin. Xwedê Teala ji pir pişt tengayê Xwedê Teala tim dibê fireyî henin. Elhamdulillah em ketin fireya çok şükür. Xwedê ji te razî be rehma hûn jî bi xêr hatin ser çava re hatine. Xwedê xêra we jî mezin bike û em teşekur dikin û pir memnûn bûn û em pir misilmana diha Xwedê Teala yardima wan bike ê ki li vira û ê li Tirkî û ê li dîj dewleta û ê li her dinyayê tere her çar terefê dinyayê Xwedê Teala yardima xwe gişa re bişîne Xwedê Teala zaferê bike a îşela a misilmana îşela wê bibe a misilmana yaxinde û Xwedê xêra wê bê û bi tûnê hevalê ki li dîş dewleta. Û ew birayê me yê misilmanî di tengasiya de û Xwedê Teala lê we rehm û keremê û Xwedê Teala xêra we jî mezin bike û ser çava re hatine, ser sera re hatine em teşekur dikin û emanetî Xwedê. Xala Eşê hûn dawiya xeberdana xwe çi dibêjin kerem kin. Nizam kam çi sewal dikim çi bêjim. Dem qedîn lê ji we razî be Xwedê xêra we qebûl bike. Xwedê xêra we jî qebûl bike. Û wekû birayê Zekî birayê Zekî hîza kir eynî gerçek werre bû. Yanî wa wela ya rokî bi serê min de jî hat. Rokî bi behane gote mehkûm xwedî kirine. Hatin ez girtim di sindoqa bûka min de ew la îla îlella dî ev pantajin çi ne dil ber eniya xwe. Got çî min got wela ez erebî nizanim. Yek pê re bû qirûcî got ez zanim got la îla îlellayî. Qumtan da serê xwe û ji min got tê were. Ez birim qereqolê bi şev heta serê sibê ez îskence kirim got wê bê mana viye çi ye. Ew mana viye vay la îlahe îllallah ye. Têr dilê xwe li min rehet kir 50 teneka av bi ser min de kir li derve orta zivistanî hewa sayî stêrk li ezmana dilîzin. Sona wî ez anîm ez dikira biqefiliyam ez ji xwe çûm bayl dikira baylmîş biba ma ez anîm hundir. Cilê min ji min kir tev cila, tev panto, tev çakêt. Cilê min ji min kirin hinkî betanî metanî li pêça kir nekir min pîcamê xwe dernexist. Sobe anî ja ji min dada, anî ja çayê da min du sê çay. Ya got ev çi min got wey dibê la îlala. Ba çawîşê xwe kir ba hûn ba şewqiyê Quran xwendinê ban kirê hat got wanî. Ê got ya got bavê min jî nimê dike. Got bavê min xwe nivîsandî wer hecê. Ê min got bavê te wexta nimê dike. Çend cara di nimê de dibê la îlahe îllallah. Min got roy min got bêş weqet namazdan qaç defa la îlahe îllallah diyor. Got heqet ya got qaç defa diyor. Min dî min got say hesabla min got benim hesabim yox. Got yetmiş defadır nedir? Min got yox min got doksanda da faziledir ferz nimaz sadece. Min got qaxiyor Ella Ellahu ekber bu Ellahu ekberdir la îlahe îllallah. Goy qaxiyor, oturuyor, secdeye gidiyor, nereye gidiyor Allahu Ekber diyor. Go haqiqat ya, e mi go o zaman senin baban da qaçaktır. Allahu Ekber aynı böyle. Go o zaman senin baban da qaçaktır. Git onu da yakla. Go ya affet beni. Te berdan çi? E yimşaq bû îşlem çêkir pêş çavê min. Îşlem çêkirin go uç kişî bi min re yekî dî jî hatibû girtin. Sîlah vê re hatibû girtin ki şivanek bû li çolê girtibû. Got îkî û üç kişî axladix di îşlema de got got yaptığı bütün araştırmadan got herhankî bir şey yoxtî. Şube üzerine yaxlanmıştık. Û serê sibê îcarê hinkî muxtarê me û yekî du dê dihatin li derve haya min tune bû. Hinkî pere jî ji wan stendibûn. Gotibû em ê wan berdin. Û wan berdan. Yanî vana giş seba Ellahu Ekber la îlahe îllallah heta sibê min jimart 50 teneke av bi ser min de kirin hêdî min lê nerî ez ê bimirim min xwe da mirinê ez bûm malê xewrandinê û wî car ji esker re got derxin ez anî mîjarê mecbûr ma lê nerî ku ez ê nexweş bikevim bimirim îcar sobe ji min re çêkir îcar betanî li min pêçand motê eskeriyê da min min xwe kir. Xwedê xêra we qebûl bike xala Hecî. Qebûl ke Xwedê xêra we jî Erê qebûl ke. xeberdanê we pir hene wele lê Wele naqedin. Zeman naqedin. Zêde Bes hewa me nema. bes Xwedê xêra we qebûl bike înşallah. Xwedê xêra we jî qebûl bike tekrar. Û dîsa gedê xalê Hecî Celaldîn ez pir siravê xwe jê re dişînim, çavê wî maçî dikim û Xwedê Teala wan yardima wan bike, Xwedê Teala xêra wan mezin bike, Xwedê Teala Hicreta wan jî qebûl bike Xwedê Teala a wan gişa û me jî de û Xwedê emanetê Xwedê Xwedê ji we razî be, Xwedê xêra we qebûl bike. Belê temaşevanên hêja vê heftê em li gundê Xirbê Stîl a Qerejdaxê bûn, hêla Qerejdaxê me bi Xalê Hecî Nusret re xeber da. Mêvanê wî bûn li baxçeyê wî me bernama xwe çêkiribû. Ka binêrin hefteya pêş sa mêrkuyê derbin û bernama me da ew ê kê mêvanê me be. Emanetê xwe da bin. Selamu aleykum.